Kovara Xwenasê. Hejmara 7'AN a payîz 2016 ya kovara felsefe û rexne Xwenasê derket pêşberî xwendewanan. Mijara bingehîn ya vê hejmarê dewlet û sofîstan e. Kovara ku sê mehan carekî derdikeve ji aliyê weşanxaneya Soranva tê çapkirin û bi rêveberiya Zeynel-Abidîn Hanva digihîje berdestê xwîneran. Her wiha têgehên felsefe, dewlet, bîrdozî û ol li ser vê babeta girîng tenî qaşkirin. Naveroka vê hejmarê, peyvên Platon, ji felsefeya İslam, sofîzm û serdema raman dewletî, Hemed Elî. Kurdekî efsanewî, yê şoreşa agirî, ferzendebek, Elxan Penaber. Dewleta netewî, mînak, Almanya, Doktor Gundî Dilbers. Jîngeha feylesofî, Kovan Sindî. Ronvekirinek li ser pirtûka dîroka felsefeyek, Hesên Taha Hirorî. Rûpelek ji dîroka kevnar, Sîraç Oğuz. Felsefe, dewlet, bîrdozî, Zeynel-Abidîn û her wiha hevpeyvîna ku 30 sal berê ji aliyê Temûrê Xelîlva bi qenatê Kurdora hatiye kirin jî di vê hejmara dawî de cî digre.